Gelê guhdaran merheba ji we re, selamê Xweda li we bin, Xwedê we û eyla we biparêze. Çawa meşhûr e dibêjin heçî zane ji xwe zane, heçî nizane mesele baxê nîskan e. Ya jî baqê nîskan e. Ev gotinek bav û bapîrê me ye, gotinek pêşiyê me ye. Dixwazin ser vê gotina pêşiya xwe em hîkayekê bêjin. Me berê jî gotibû em hem gotinê pêşiya karin bêjin, hem her hevekî li serê em hîkayekê bînin, em karin heta 1000 hev hîkaye bêjin. Derfet û zemanê me wisa tune ku her roja çêkim û bêjim, lê ez bala xwe didim yekê ku kurdê me hem naecibînin hem jî nabin abonê me di YouTubeê de. YouTubea min de Mele Mehfûz kesê binivîse derdikeve. Bibine abone. Ew çax em jî zewq distînin. Feqet wexta ku kes guhdarî neke, bala min lê ye ku kurd ji gotinê bav û bapîrê xwe hez nakin. Naecibînin, jê hez nakin. Hez bikin nekin em ê bişînin û bêjin. Belê. Me got çi? Me got Heçî dizane ji xwe dizane, kesê nizane mesele baxê nîskan e. Birayê delal gundekî de zilamik hebû pîrekayî hebû wî pîreka xwe ji hevdu hez dikirin rojekê hate malê bala xwe dayê ku wayî zilamek bi pîrekayî girtî havêtiye erdê dixwaze xerabiyê pê bike jinik jî nav destê wî de barwara wê ye jinik jî mudaxele dike. Ev ya xencera xwe kişand hey lawo min çawa yê bavê te kiro got tu çawa hatî xerabiyê bi namûsa min bikî ev ya reviya. Mêrkê xerab reviya mêrê jinikê da pey ha li vira ha li wira ha li vira seriya gunda hevdu birin hanîn di ber bax di ber erdekî nîska da derbas bû ew erd zevîke hemû nîsk in. Evî zilamê ku direve nava wan jî êpê mesafe heye rakir qevdek nîsk çinî û berê xwe da gundê cînarê xwe. Xwe havê nava gund go gelî gundiya hewar e go ez bextê we da me go min xelas kin. Min xwe avê tê bextê we gundiya. Gundî lê hatin hev kuro te xêr e go yek li pey min e min dikuje. Zilamê pey wî hat xencer deste dayê hey law go xwe ji pişt xelqê bide alê ez îro ez ê kûçikî ji bavê te re şerjêkim. Gundî kete nabeyna wan la we xêr e ji bo çi tê çima vî zilamî bikujî? Kuro derdê te çi ye çima vî mêrika te dikuje? Ê go xalo çi min bikuje Xwedê ji we razî gelî gundiya ji boy Xwedê eva qevdek nîsk destê min de hûn dibînin go erê. Go ez ber nîskî wî de derbas bûm û min qevdek nîskî wî çinî û ev ya jî bi kêrê daye pey min divê zê te bikujim ya û ji boy Xwedê xêra xwe wî ji min biqetînin heqê wî çi ye ez ê heqê nîskî wî bidim. Gundiya gotin mal bav wêrano. Ji bona qevdekî nîst tê çawa kurê xelqê bikujî mêrê vî mêra bikujî? Ma ne heyf e ji bona qevdekî nîst ravî zilamê xelqê bikujî qetileyê bikî stiyê xwe tê herê hepsê hûnê bibine neyar ji hev ra. Bavo dev ji vî mêrikî berde heqê nîskê te çi ye em ê nîskê te bidin û erge tu bixwazî em ê pera bi te din erge tu bixwazî em ê nîska bi te din dev ji viya berde şerm e eyb e. Mêrê jinikê ku gelî gundiya. Xwe ji nava min û wî hilînin dawe ne a nîska ye. Gotin çawa ne a nîska ye? Vay mêrik dibêje min qevdek nîskê wî çindiye vê ji daye pey me min dikuje. Got gelî gundiya heçî dizane ji xwe dizane û heçî nizane mesele baqê nîskan e. Wele Mesele baqê nîskan nîne. Lê bira mesele baqê nîska be. Bi xatirê we em bibînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin.